Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Temaşevanê hêja çi ji dervê welat çi ji nava welat Selama Xweda, rehmet û bereketa Xweda li ser we temama bê. Xwedayê Teala bernama me bigerînê wesîla xêr û xweşiyê înşallah. Belê em dîsa weke her car li ser ekranê Rehber TV ji bernama Fiqh û Jiyanê di huzûra we de ne. Em mêvanê mala we ne înşallah weke her car. Hûn ê pirsê xwe bi zindî pirs bikin û wê Seyda jî dîsa wê bersiva pirsê we bidê. Mêvanê min Seyda Mele Enwer weke her car dîsa hazir e, ew jî mêvanê we ye. Seyda hûn bi xêr hatin ser çava re hat. Xêra Xwedê li we be, Xwedê ji we razî be. İnşallah hûn baş in Seyda bi selamet in. Elhamdülillah hûn jî baş in. Xwedê ji we razî be Seyda hurmet dikim, Xwedê xêra we mezin bike. Belê temaşevanê hêja weke her wextî me gotibû em Di serê temamê bernamê xwe de, di serê temamê îşê xwe de mesela me herê muhim mesela Gazze ye, mesela Filistîn e. Îro du roja weke ku hûn jî dizanin bi navê agirbesiyê Bazarekî hatiye kirin, hêviya me ji Xwedê ye ku evanakê bi temamî dewam bike û bibe wesîla kêfxweşiyeke daîmî ji bo xelkê Filistîn, ji bo xelkê Xezzeyê û bibe wesîla azadî û xelasiya Mescid-ul Eqsa û temamê misilmanê Filistîn bi en şeklê xweşik em hêvî dikin. Lê belê bi rastiya Xwedê her çi qeder em bi vê agir besiya hanêkê em keyfxweş dibin lewra eva serê salek û nîvê zêdetir ku qetlîam têne kirin û wî cih hatiye halekî wisa ku ne nan heye ne xwarin heye tiştekî tune dermanekî heye ji xeyrî kuştina yê pê ve lê belê Her çi qeder em bi vê keyfxweş dibin ku ev agirbesiya hanêkê tiştekî baş e ji bo misilmana, ama em bi bêbextiya siyonîsta jî dizanin. Xwedayê Teala wesfekî wayî di Quranê de ku ji me re eşkere kiriye, gotiye ewa nakê bêbext in. Bêbextî bi Xweda re kirine, bêbextî bi pêxemberê Xweda re kirine, bêbextî bi pêxemberê xwe re kirine, bêbextî bi kelamê Xweda re kirine. Yanî exlaqekî wayî meşhûrî muzmîn jî Bêbextiya wa ye. Ji ber vî qasî jî bi rastî em zehf li wa emîn jî nabin ema em hêviyê xwe ji xwe da qut nakin. Hûn çi dibêjin Seyda? Di vê mesela hanêkê de, vê bêbextiya wanakê de. Eûzü billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala hayri halqi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Em şükürê Xweda dikin, hemdê Xweda dikin ku vay 15 16 mehe İsrail bi fizê Amerîka, ê İngiltere, ê Fransa, ê Almanya, ê Holanda, ê bitûnî dewletê Ewropa li Hemasê dixe. Hemas û mesela Hemas jî mesela destê wî de sîlahekî biçûk bi destê xwe çê dikin û mesela va 15 16 meh e Hemas li qarşî Îsraîl vê quweta Îsraîl, quweta Amerîka û Îngîltere û Fransa deyanmîş dibe û elhamdulillah fedakariyê dike û elhamdulillah li qarşî eskeriyê xalib e. Ema Îsraîl sêfîla dikuje, sebîya dikuje, pîreka dikuje, ehlê xestexana nexweşa dikuje, ehlê camîya dikuje, mesela ehlê kilîsa dikuje, ev ya ne zafer e ji Îsraîl re. Ev ya heta dinya sax be, heta dinyayê Îsraîl hebe, ji Îsraîl re rûreşî ye û mesela jê re hezîmet e û jê re qisûr e û her kes Jê re bike yanê xayintî û mesela nebaşî. Îcarê elhamdulillah digel wî hawayî jî Hemas xalib e û mesela Îsraîl digot ez ê Xezayê vala bikim, bi tûn miletî wî derxim, vala nekir. Ez ê rehîneyê xwe bistînim, rehîneyê xwe hebkî negir, nestan. Ez ê Hemasê biqedînim, Hemasê neqedand. Ez ê Batî Şeriyeyê mesela vala bikim û îlha bikim Îsraîl wisa nekir. Werhasil tiştê ku Îsraîl got ti tiştekî jî nebir serî. Ji xeynî ku sebiye û pîreka û û mesela sêfîla bikuje, ehlê xestexana bikuje û ehlê camiya bikuje ji wî pê ve tiştî nekir. Bajara xera kir, xaniyê sêfîla xera kir. Ev yay jê re qisûr e ne jê re medh e. Ema Hemasê elhemdulillah en rojê paşîn jî eskerê Îsraîl kuşt, en zêde eskerê wan kuştin û mesela li qarşî sêfîla tişkî nekirine û mesela li eskerê Îsraîl heta eskerê Îsraîl wisa biye eskerê Îsraîl herb nake. Terka cephe dikin direvin Îsraîl ji derva ji dewletê derva esker anî ew jî pest kirin. Wan jî mesela reviyan ji cephe heta Sîheb Qumtanê Îsraîl mektûb ji Netanya re şane te ateşkes bikî bikî neke em ê ji eskeriyê îstîfa bikin. Ji ber wî Netanyahu mecbûr bû ateşkes kir. Mecbûr bû ateşkes kir û ateşkesa wî jî înşallah ew ê serî bi xwe, ew ê ji ana pê ve, ew ê bi xwe bi xwe bi hev kevin, ew ê rezaleta wan be. Pêxemberê me wexta ji Mekkê hîcret kir got la hîcrete ba'de mesela ba'de fethil Mekketî. Piştî fetha Mekkê hîcret tune hetaniya wan hicûmî me dikir. Ana pê ve em ê hicûmî wan bikin. Îja ana ji ana pê ve înşaellah ew ê misliman li her derî hicûmî Îsraîliya bikin, ew ê wan biqedînin, ew ê di memleketê xwe de hizûr nebînin, rehetiyê nebînin û bi înzna Xwedê wî îmha bibin. Bizna Xwedê side, bizna Xwedê. Belê sitem Se'da Wehebê mêvanê me li ser xetê ne, em hêldin. Ji Batmanê mêvanê me li ser xetê ye. Alo. Alo Batman. Merhaba, hastayım ben. Hûn bi xêr hatin. Hûn bi xêr hatin, kerem kin. Evet, selam hürmet Seydan. Xwedê ji we razî be dengê televizyona xwe bigirin ji bo ku em je fêm bikin xêra xwe. Selam hürmet ji we re be Seydan. Xwedê ji we razî be, Xwedê xêra we mezin bike bi xêr hatin, kerem kin. Xwedê ji we razî be Seydan. Ya wê ke sorî kem ji me re we re heye. Kerem kin. Seydayê me re beşir ev Rojê rojê banê sinet banê xêra ku dikevine ber banê mirov digira. Dikevine ber qeza yuxsa mirov nêta xwe lê bîne dikevine yuxsa nakevine. Ka em ji Seyda pirsin înşallah. Hedê selam û hurmeta min ji her dora cihê ye. Emanetê Xweda. Bimîn bi xêrê xweşiyê înşallah. Emanetê Xweda bin şeva bimênê xweş. Emanetê Xweda bin înşallah. Ji Seqarê mêvanê me lêviya me ye. Alo. Selam, selam aleyküm. Aleyküm selam. Denge televizyona xwe xêra xwe bigirim, telefonê me vira xeber dim. Me televizyona xwe. Şav bile xweş. Xwedê ji we razî be ser çava bi xêr hatin. Ez seydê xwe zaf zaf selam dikim dest wîya paş dikim. Xwedê ji we razî be estağfirullah. Kerem kin. Sorike me were heye. Kerem kin. Eva mêja eşayê yek mêja swêdû. Çima sûre zaf zêdetin tê xwendinê? Ez seba wê öğrenmiş dibe. Tamam, tamam. Em ê em ê sêda pirsê inşallah. Emanetê Xuda. Me heye Seyyid Mübarek me re dua bike pêşê Xwedê belkî duayê wana qebûl be. İnşallah, inşallah. Xwedê xêra we qebûl ke. Ser çavê min, ser çavê bi xêr û selamet bin. Seyda ev ji îro pê de bi izna Xwedê çi dibê bila bibê wê siyonîst rezîl bin. Em wisa hêvî dikin. Yani û û xelqê Xemasê heqîqeten zarokê xwe dan, dê û bavê xwe dan û mal û milkê xwe dan û canê xwe dan û tiştekî xwe nehiştin. Ama kulmek axa xwe teslîmê wana nekir. Elhamdülillah. Yani aslında xelqê Hemasê, xelqê Filistînê daha doğrusu xelqê Gazze'yê yani ji pêl temamê ummetê ve her tiştê xwe feda kirin. Wê Xudayê Teala vê vê fedakariya hanêkê bi izzetê inşallah tebdîl bike. Înşallah ew ê bibe sebebê zilleta van 56 dewletên misilman ku reîsê wan dengê xwe nekin ew ê Xwedê Teala heqê Xezze ji wan jî bistîne. Înşallahu Teala. Sêda ev mêvanê me got ev sunnetê ku rojiyê sunnet ku mirov digirê ba gava ku dikevine şûna mesela qezayê mirov de jî yanî. Rojiya sunnet wextê ku meriv niyeta bîne rojiya meriva qeza hebe. Tê niyeta qezayê bi tenê bînî. Niyeta qezayê û sinetê tev nayînî. Tê niyeta qezayê mînî ya di rojê şeşeka de bin, roja êvara îniyê de be, roja duşemê de be, dibek Xwedê Teala wê xêrê ji te re hasil bike. Lakîn ez bi niyetim rojiya qeza dikim û ji ber êvara îniyê ve tu nikarî. Hem niyeta sinetê hem niyeta ferzê Tu nikarî bînî. Bila niyeta qezayê bîne inşallah sünnet jî were qebûl kirin. İnşallah Xwedê Teala xêra sünnetê bide Baş e Seyid. Xwedê ji we razî be inşallah. Ji Stenbolê mêvanê me lêviya me ya. Alo. İstanbul bi xêr hatin. İstanbul dengê televizyona xwe bigirin xêra xwe. Çaxa bi xêr cuma mubarek bi Xwedê ji we razî bê, we jî mubarek bê, ser çava bi xêr hatin. Sorî min he du sorê min he ji ser bêjim xalê. Baş e. Hinekî dengê tele ew ka me hûn dikarin kêm bikin xêra xwe dengê. Televizyona min kêm kiriye. Na kerem ke, hûn kerem kin. Kerem ke pirsa xwe bike. Xalê Seyda bûkik me xwestibû ji Mêrdînê. Belê. Û me hinek mesela du guh sê goş min sê çar sê gulî û guhar û sê pênc milyara bidime. Û rabû me zêr çê kir û hinek firaq miraq jî me zêr çê kir li wir û me wan rast ji Mêrdînê me anî Stenbolê. Tamam. Ma îca Seyda li wir bû go go ew û mêrik ew dergîşta xwe bi wir biştexilin em ê nekaha wê li vir bibirin. Tamam. Ama go hûn ê herin wir zêrê tê bîn têxin destê wê eleqa me jê tune. Erê. Û rabû îca me li wir nekaha mele go çi heye bavê wê go re xişlik wê wê hene. Ser xişlikê wê me birî li wir li Mêrdînê. Erê. Em hatin vir me go hezand îca cawê go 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 guney hinek ê zêrê cîran mîrana têxin destê wê ema xelk bera bibînin zêr. Rabû ê cîran min xist wê wê û û me go hezand. Me go hezand piştî wê ma Ma çû hat me nerî de divê ka zêrê min. Taw zêrê xelkê min xistin stûyê te divê na ê zêrê min e. Îca xalê Seyda waye zêrê wê yî wexta ne li wir ba mera wê birî îca zêrê xelkê min xistî divê ê min e. Herola wê min mir ser dike ev şeş sal min lawê xwe nedîtiye. Û û ew 30 salê min ez nexweş im û ev şeş sal min lawê xwe nedîtiye guneyî ne guneyî. Ka em ji Seyda pirsin inşallah. Em ji Seyda pirsin baş e? Ew zêr jî ew zêr jî jêr dikevî nakevî yanî zêr wa li wir mera wê birî ser ew zêrê wê û zêrê xelkê bixizî zêr dikevî nakevî. Tamam tamam em ji Seyda pirsin xaltê inşallah. Bi hedê bi xatirê we Ser çava emanetê Xuda bin. Destê te xalê Seyda maçî dikim. Xêr û selamet emanetê Xuda bin. Wanê li hêviya me ye. Alo. Alo Wan. Selam aleyke. Aleykum selam û rehmetullah bi xêr hatin. Seyda hûn çi dikin baş e ez xwelam. Hemdulillah merhetiya we divê Xwedê ji we razî bê hemû hûn baş bin. Selamê xwe Seyda re dişînim Seyda jî baş e. Baş e elhemdulillah Xwedê ji we razî bê inşallah. Seyda sorîkî me heye dem bêje. E kerem kin. Soriya me anê însanê ku milê wana dume felan hene gerçî yê mezin jî dume milê xwe dixin da genc jî milê xwe dixin da milê ewana mêj pê we dive nawe. Milê xwe çawa dikin? Milê wana ve dume hene da dume dikin da Dume he dume hene. Belê. Tamam kam seyda pirsin inşallah. Ey tamam hadê xatirê we em bûbne xatirê. Emanetê Xuda ser çava ser çava. Xêr û selamet Xwedê rehetiyê bidê. Mihvanekî me gotibû Seyda li mêja sibehê û li mêja eşayê sûrê wê nakê çima eşkere têne xwendin. Ana çima vê soriyê nayê sorî kirin. Mesela mesela dibêjin ku êvarê bi şev mesela eshabiya wextê ku muşrik mesela ew ku bûne Xalib bûne li Mekkeyê Mukerreme eshabiya bi şev aşkar Fatiha sûret xwendin û bi roj bû xatirê muşrik hebûn gîzdî dixwendin. Ev jî ne ne ew ke yanê ne miheqeq e ku wisa ye. Pêxemberê Xweda wisa Wisa kiriye yanê mesela di heqê limêjê de meriv tişta napirse yanê. Belê. Yanê pêxemberê me bi şev bi deng xwendiye bi roj jî bi aşkara yanê bi gîzdî xwendiye. Belê. Pêxemberê Xweda gotiye sallu kema raeytumuni usalli. Yani ez çilo li mêj dikim hûn jî wisa li mêj dikin. Wî wisa li mêj kiriye, em jî wisa li mêj dikin. Hikmetê li mêjê van îbadetê ku mana wan ne belî ye hikmetî wî nayê pirsiyan. Baş. Xweda ji we razî be inşallah. Ev. Xaltiya me ku behsa bûka xwe kir, tedî dibê işte memleket Mêrdînê gustîl û guhar falan me jê re kirîbûn, me zêrê wê nake, me li ser wa nake, mehra wê birî. Wer hasil pey ku me anî Stenbolê, işte diye wa nake gotin ke enhu bila hinek zêr stûyê wê nake de ji bo nav hevalê xwe de, di ev dor û dora de ew kê nebe. Me ê xelqê emanet ji wa standin ji bo dawetê me danê de. Û peyra jî me dîsa jê standin. Êce vêga dawa wa zêra dike qey ew zêr jê re dikevin an nakevin. Û yek ya dudwa ji bo vê nake jî dibe ey eva çiqas e kurê min ji min dûr dike ba qey ev ne gune ye. Ana bazara wan li ser çi be û mehrê li ser çi birî bin ew e. Heta hinkî hene mehrê li ser zêrê pir dibirin û mesela bazarê li ser hindik dikirin, bazara wan li ser çiqa zêr be bazara wan ew e li gorî bazara wan e. Ê ku bi emaneten anîne teslîmî kirinekê û biriye û bê ez nadim nikare nede. Ê wê nîne mesela û ê emanetin ew ê bidin yanî. Bele. Mehra ser çi birî bin ew heqê. Ew e yanî heqê. Bele sêda. Dîsa ji wanê mêvanê me lêviya me ye. Alo. Alo Van. Evet. Wanê kerem kim xêr hatin. Wan dengê televizyona xwe bigirin xêra xwe. Selam aleyküm. Aleyküm selam ve rahmetullah em xêr hatin. Dişever razı bit. Seyda pirsiyareke min hebû. Kerem kim çekî dengê xwe rakin. Seyda hinekine dibêjin Dibêjin hedîsa mezheba qebûl neke Quran tenê besî me ye hûn jara çi dibêjin? Tamam. Ka me sêda pirsin. Dibêjin Quran besî me ye hedîse qebûl nekin. Tamam. Tamam em ê pirsin inşallah sêda baş e? Baş e ser çav. Emanetê Xweda bin xêr û selamet bin. Dîsa ji Mêrdînê mêvan lêviya me ne. Alo. Mêrdînê televizyona xwe bigirin xêra xwe. Mêrdînê bi xêr hatin. Selam aleyküm. Ve aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekat bi xêr hatin. Xwedê şa razî be. Solîka min hebû. Kerem kir em lo guhdarî dikin. Kerem kin. Xwedê şa razî be. Solîka min hebû em gazin şa re bêjim. Kerem kin. Hocam ez zehf hinge diqehirim û zarokê min hûn jî ez kê nakim ez ez nikarim ava ez nikarim ev xweşî bêje ez zehf ji kes xebera dibêjim ez ez çi bikim eceba hocam. Tu xebera ji zaroka re dibêjî. Erê hinge diqehirim hocam ez zanim ez ez jî bi xwe zanim ez zanim ku ez qehirim ji qeher ez nizam çi dibêjim ez bêje ez xeber dikim zarokê xwe min got ez çi Zarokê xwe bikim ku ez xeber nekim awe. Tamam. Kariba bi xwe sabir bike inşallah. Em ê sêda pirse inşallah. Tamam. Ta em ê sêda pirse emanetê xwe da bin. Aha. Seyda dövme ku li ser cihê destmêjê û yaxut laşê dîtirê mesela ji bo xuslê engele ne engele. Dövme ana dövme di binî çerm da be ew heram e. Hepsa xweyînê ye, xweyîn jî tê de cem dibe heta hinkî dibin ew ku nikaribe zaîl bike nikare li pêşiya hinka li mêj bike. Îmamê Şafî fetwa dide dibê kare li pêşiya hinka li mêj bike ku zaîl nebe. Mesela yekî me yê kurmancî hebû digot ku sê saet û nîv sîrat xweyê de bikutin bidin serê Ew jê diçe. Lakîn dövme mesela ew heram e ji xwe. Pêxemberê me lanetê xwendiye. Ê ku dugma dövma li bedena xwe dixin. Ema mesela dugmek vanê ê serê dixin. Ê ser wicûda xwe gerçi şûştinê diçe. Weka resim li bilê dixin û rat dikin. Lakîn ew jî ku av neçe binî destmêja wan nayê girtin. Yani her halûkarda mirov dikare bêje ku av neçê binî destmêj nayê girtin. Ku av here binî destmêj tê. Tê girtin. Pekî ya ku ket bin çerm de çêkirina ew jî. Ya binî çem çerm de eğer însan tewbe bike û mesela nikaribe zaîl bike tewbe bike tewba wî qebûl e. Li mêja wî jî dibe. Û mesela li mêja wî jî dibe. Îcarê ku karibe mesela Ama heta karibe bila jê ji bo ku jê bide bila mesela însan hene eniya xwe destê xwe bi wicûda xwe tev reş dikin Halbûkî bê qîmet dikin. Wicûda ku Xweda çêkiriye diha sûslî ye, diha xweşik e, diha mistehsen e. Ê ew radibin mesela wicûda xwe tevekî reş dikin, eniya xwe, serçavê xwe, cira xwe nexweş dikin. Belê Seyda, Xwedê ji we razî bê. Hinek dibêjin dibê Quran besî me ye. Yani hûn çi dibêjin ji bo vana kista evana rast e yani Quran? Ana ne rast e. Binêre Wehbe Suheylî dibê yekî bêje Quran besî me ye hedîs îcab nake pê kafir dibe. Xweda dibê wema atakum resûlû fexzûhû wema nehakum enhû fentehû. Tiştê ku pêxember da we win pê bigirin. Tiştê ku pêxember nehiya we jê kir Win jê dûr bibin. Xweda dibê Etî'ullahe we etî'ur Resûle, îta'a Xweda bikin, îta'a Resûlê Xwedê bikin. We men yutî'ir Resûle feqed eta'allahe. Kî îta'a pêxember bike wî îta'a Xwedayê jî dike. Di Quranî Kerîm de nîvî ayeta tevekî li ser îta'a pêxember e. Ê wextê tu pêxember, hedîsê pêxember ji halê derxî, Di pêxember de pêxember îman naniye. Pêxember Quran jê re hatiye nazilkirin pêxember Xweda aleyhî selam ji we ma enzelna aleyke kitabe illa li tubeyine lehum ellezî ixtelefû fîhî ve huden ve rahmeten li qewmî yu'minûn. Me Quranê ji te re nazil nekiriye illa ku me nazil kiriye ji bo tu beyan û açiqlama Quranê bikî ji însan re. Mesela tiştêk Eshabî heta li heyatê bûn tiştekî ji ayetkî de mana wî îxtîlaf dikirin, diçûn ji pêxember dipirsîn. Pêxember ji wan re negota mana pirî ayeta nizanibû. Îcarê mesela El yewme ekmeltu lekum dînekum Xwedê Teala paşiyê got min îro dînê we ji we re kamil kir. Mesela we etmemtu lekum we redîtu lekum l-îslame dîne. Ez ji we re ji îslamê dîn olarak razî bûm. Îcarê pêxemberê Xweda mesela Quran tefsîr hedîs tefsîra Quranê ye. Şer'a şerha Quranê ye, beyana Quranê ye. Quran bê beyan, bê şerh, bê tefsîr nayê zanîn ji Quranê. Mesela mesela va tefsîra Taberî çêbûye, tefsîra Qurtubî çêbûye. Tevekî Quranê bi ayetê bi hedîsê mane dikin. Bi ayetê bi ayetê mane dikin, bi hedîsê mane dikin, heta bi aserê sehabiye mane dikin ku ne ji wan be Quran tev nayê zanîn Quran manê mana ayetê Quranê pirî mucmel in. Pirî wî mutlaq in. Pirî wî am in. Mesela Quran hat bi hinkî bi ayeta xas dibe beyan dibe, bi hinkî hedîsa Mana Quranê beyan dibe yanî. Baş se Xwedê ji we razî bî. Mêrsînê mêvanê me lêviya me ne Seyda. Alo. Alo Mêrsîn. Mêrsîn he tamam hazirim hazirim he. Bi xêr hatin. Mêrsîn hazirim ha. Kerem ki bi xêr hatin. Esselamu aleykum. Ve aleykum selam ve rahmetullahi ve berekat. Dengê televizyona xwe bigirin. Qapalî Xwedê xêra we qebûl bike inşallah. Xwedê ji we razî bê. Malûmê Em ê li ser camiya xeber bidin. Ev pere top dikin ya? Belê. Îcarê ev pere top dikin, mesela em bêjin wayê bajarê Mêrsîn belkî 500 camî tê de ne. Û em bêjin her hefte her hefte top dikin diçi trilyonkî pere. Îcar 81 welayet hene, mesela bajar hene. Û ev pere diyane top dike û sona vî perî ev dibe ku derê. Ondan sonra em bêjin wa camî boyax lazim e, em bêjin wayê tamîr lazim e, em dê wayê mesela ihtiyac cê camîye heye, ê bê wela ev ne aydê me ye. Ê kî çêke? Ê bê cum'e terbêj, ê zaten cum'e malûm e ji temelê wê bigir, ji ersa wê bigir komple cum'e çêdike. Belê. Ja gava ku diyanet tamîr kê neke mesele Deynê camiyê mesele ê ceyranê tê got nedê ma ya ev greva cenetê bo çi gerek Win çî vê win çî vê dipirsin xêra xweş Seyda? Win dixwazin çi bipirsin ji vê nakê? Yani em vê ev perê got tê top kirin ev yanî ew xêra wê heye tun em bidin nedin ondan sonra ev pere dirin ku derê ev pere sona wî çawa dibe û em bêjin wayê tezîq me heye em bêjin em telefonê muteleqê dikin em bê yaw ka bi xêra xwe melakî bişînin bere teziyê rûnê bê wela ew ne eydê me em çawa bikin dibê ku yekî emeklî me dîse Em ê wan bişînin. Ka bi ça ya greva wê çi gerê? Baş, baş. Ka em seyda pirsin inşallah. Ya bê mesela van pere got top kirin yani van pera bidin nedin xêr tê hê tê tuneyê. De ka em ê seyda pirsin inşallah. Ê baş Xwedê xêra xwe bide. Manetê Xweda bin, Xwedê alîkar bin inşallah. Batmanê, alo. Batman. Selamu aleykum. Ve aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekat. Bi xêr hatin. Kal çay ab seyda baş inşallah. Rehmet dê û bavê we bi xêr hatin kerem kir. Sağ ol Xwedê sağ seyda. Seyda kim sağ bikim. Ew Gusül abdestî. Erê. Mirar kanı pê li mê bike. Gusül abdestî li mêj bike. Tamam. Em ê seyda pirsin başa? Baş e ser çava ser çava. Tamam ser çava emanetê Xuda. Belê selam. Mêvaneke me got zarokê min yara mastiya dikin û ez dikim nakim xebera min nakin û ez jî aciz bim ez xêva bi dikim. Xebera bi dikim. Ez pê gunehkar dibim. Pê gunehkar dibe. Ger xebera neke ji wan re dua bike Xweda wan îslah bike. Bila çawa bike ji bo ku karibê bi xwe seyda mesela çi bike? Ê karibe wextê ku xeberdan hat destê wî, mesela hat devê wî ku ew ê xebera bi wan bike, bira dua ji wan re bike. Ya Rebî tu wan îslah bikî, ya Rebî tu wan hîdayet bikî. Pêxemberê me dibê, duayê dê û bava ji ewlada re wek duayê pêxember ji ummeta wan re ne. Duayê pêxember e çawa ji ummeta re qebûl dibin, ê dê û bava jî zaroka re wisa qebûl dibin. Heta pêxemberê me dibê ji zarokê xwe re nifira nekin, dibe ku ew nifira we leqay siheta îcabetê were Xwedê qebûl bike û ew bela were serî wî, îca hûn ê pê bêjin. Belê. Xweda ji te re bisê de. Ev vî camêrê behsa camiyê kir ku pere dine hevdû em zane pere çê ku dirê û em mela dixwazin ji bo tazî dibin aşiyênin û werhasil ihtiyaciyê camiyê çê dibin alîkariyê nakin wî perê henêkê Em bidin nedin, em bidin xêr e, em nedin xêr e. Ana ku ji bo camiya pere top bikin ew bidin xêr e. Wextê bidin ew nedin camiya jî herin bibin bixwin jî xêra wan ji wan re hasil dibe. Û mesela camiyê Tirkiyê tev li ser xêrê misilmanan e. Mesela di camiya de pirî wî sûsê ew dikin. Di camiya de tiştê fezle sûs mûs pere lê naçe. Îja ana bitûn camiyê me bûne sûslî û Besa tiştê zînet û tiştê neqş û niqûş û pê çê dikin. Lakîn Her hal û kar da bidê xêr e. Bidin bi xêr e. Lakîn mesela dibê taziyê da mesela em dişînin Diyanet îmam naşîne taziye evî ne sunet e. Taziye evî mesela ne lazim e ku îmam were wê derê we'z bide. Lakîn ana mesela taziye evî çêkirine û îmam lê rûdinê nesîhet bike tişkî xweş e. Min nêvêka wisa gotibane sêde di mesela em bêjin ku Diyanetê xizmetekî wisa kiribane wê çiqa baş baş. Xwe ev mile zeh nesîheta guhdarî nake. Ji xwe nesîheta guhdarî nake di taziye de firseta ku îmam nesîhet bike ew milet nesîheta guhdarî dike. Yanê mesela taziye evî bîd'e ne, lakîn ji bo xatirê ku nesîhet tê de bê kirin û mesela nan man neyên danîn ev şeklî wî baş e. Yanê xêra wê nesîhetê xêra ewka bîd'ê jî radike. İnşallah Teala. Diyarbekir li hêviya me ye. Alo. Alo Diyarbekir. Selam aleyküm hocam. Ve aleyküm selam ve rahmetullah. Bi xêr hatin. Nav xêr ederim hocam. Ha, hocam hayırlı cumalar. Allah razı olsun. Hoş geldiniz. Hocam ben bir e, soru söyleyeceğim hocama. Ben hocamı zaten tanıyorum. Hocamı ellerinde öpüyorum. Allah razı olsun. Hocam dileğimli sizin programı diliyoruz. Ben bir e, soru söyleyeceğim hocama. Buyurun. Bu bölgede hocam ölen kişi tüm ölenlere Allah rahmet eylesin. Arkasında bu üçüncü gün, yedinci gün, kırkıncı gün diye önemli e, şeyler mesela yapılıyor. Yemek veriliyor. E, yok üçüncü gün, yedinci gün, kırkıncı gün e, önemli günler mesela bir, bir hayrın bir şeyler dağıtıyorlar. Art, artı bir de bu dinen nasıldır? Böyle bir şey var mı yok mu? Bir de yaş yerlerinde yemekler veriliyor. Mesela fakirler veremiyor. Bu nasıldır? Ben bunu e, öğrenmek istiyorum. Yani düğünde yemek veriliyor. Yok ya, yaş yerlerinde. Ha, taziyede. E, yaş yerlerinde yemek mesela fakir veremiyor. Vermeyince başka, başkaları e, karşısında mesela küçük düşürülüyor. Tamam. Ee, tamam mesela- soralım Seyda'ya. Seyda'ya soralım Bu- olur Bu mu? konuda bilgi edinmek istiyorum. Bir de bu üçüncü gün, yedinci gün, kırkıncı gün İslamiyet'te öyle bir şey var mı yok mu hocam? Tamam inşallah soralım Seyda'ya olur mu? Tamam. E, hayırlı akşamlar, hayırlı cumalar. Allah'a emanet olun selametle. Merdin. Alo. Alo. Xeyratın. Dêş terazî be Seyda. Ji we jî kerem kir. Seyda de her swalên me hebûn ji we re. Kerem kir. Ev sebî ki gohê mirî werê dinyayê go bimrê yanî ê mirîtî werê dinyayê. Aqîqa wî nake çê dibe çê nabe. Tamam. A dua jî pîrek kerê mesela em bêjin herê kuaforê. Tamam. Û saç boyasî mesela em bêjin ji bey guslê dibê nabê. Tamam. Yanî çi şertî mesele kare here kuaförê? Yanî. Em ê ji Seyda bipirsin baş e? Tamam. Tamam emanetê Xwedê bim xêr û silamet bin inşallah ser çava xêr û silamet bin. Mêvanekî me gotibû bi ğusul abdestî li mêş tê kirin nake yani keno pey re ayrıca mirov dest mêj negire mirov dikare li mêj bike. Yani mesela ku destî bi ewretî wî nebe ğusul abdestî binî ğusul abdestê de ji xwe abdest heye. Destmêj tê girtin. Hinkî alima gotiye gerê îlla niyeta destmêj jî bîne. Lakîn mezhebê Îmamê Şafî de di mezhebê hinkî alimê dinê de niyeta destmêjê neyne jî ji xwe di binî xuslê de destmêj tê wicûdê kare pê li mêj bike. Belê sida. Di pey miriya re işte pey sê roja re dibê so roja wî işte pênc roja wî işte 40 rojî de falan. Dua roja de işte mevlûda didin, xwend xwarinê didin, yemeka didin. Hûn ji bo va çi dibêjin Seyda? Ana yemek dayina di teziyê de heram e. Mesela pir însan hene, mesela zengîn in jî, em çin şîkayet dikin dibê 40 milyarê min, 50 milyarê min çi ye û mesela boşî boşine çi ye. Mesela însanê ku ehlê şehir in tên wê derê li wê derê nan dixwin. Mesela ê ku ji derva de tên, bi texsiya tên, bi ereba tên, dikarin li ciyê din jî nan bixwin û mesela tên li wê derê nan dixwin. Heta hinkî hene kevçîkî lê dixin û dev jê berdin, kes avriya wan naxwe, tê rêtin çopê re. Sê roja miriya de yêmek tune. Heft roja wan de tune, 40 roja wan tune, salger da wan tune. Evana tev bîd'e ne, ji bo nexweşîna miriyê Ji bo teziya wî, mesela sinet ew e wexta ku teziya yekî çêbû, tu çûyî li ku dî bê serê te sax be, Xwedê xêra te mezin ke, Xwedê miriyê te efû bike. Ne lazim e ana ev teziya evî ku çê dikin jî ev ya di şerîetê de tune. Lakîn me got tebî ji bo ku nesîhet tê kirin, îş tê kirin hinkî şekilî Û yê baş hene lakîn pirî wî bîd'et ê. Çay didin û mesela çixara didin û yêmek didin û evana tev mixalifî îslamê ne. Baş e. Yanî ji ber wî sê roja miriyê tune heta kîtabê şerîetê dibê mesela hinkî hene sê roja miriyê ku diqedin yêmek çêdikin gazî miletê dikin werin ser yêmekê ev ya tişkî wisa tune. Û heft roja wî tune, 40 roja wî tune, salgerda wî tune, yemek dayîn tune. Nakeve hukmê sedeqê de îsê de. Na. Mesela ev ya bid'a yani. Bes. Mêrdînê, alo. Efendim. Alo, bi xêr hatin. Xwedê ji razî be. Kerem kin. Seyda ben iki tane sorum olacaktı. Buyurun. Bir tanesi zuhri ahir ile ilgili. Evet. Bunun kılınıp kılınmaması, cemaatle kılınıp ya da kılınmaması konusuyla ilgili Seyda aydınlatırsa biz çok memnun oluruz. Tamam. İkincisi de bu tarımsal ürün sigortalarıyla ilgili. Tarımsal Mesela ben çiftçiyim. Evet, çiftçiyim ben. Ekin ekiyorum. Şartlar bayağı zorlaşmış. Enerjiyle mesela hani kuyudan su çıkartıp elektrikle sulama yapıyorum. Gübre masrafıdır, sulama masrafıdır, işte ilacıdır, tohumudur. Biçeridir, bir sürü şey vardır. Bunların sigortalanıp sigortalanmaması ürünlerin hani işte yangına karşı, doluya karşı. Eğer sigortalanırsa mesela hani bunun cevazı var mıdır? Ya da sigortalanmazsa Allah muhafaza bir afet durumunda mesela bu artık yük o kadar ağırlaşmış ki altından kalkılamaz Evet, duruma evet. gelmiş. Bir soralım Seyda Bu konuyla inşallah. ilgili Seyda bizi aydınlatırsa memnun oluruz. Bir Tamam. de aramışken Seyda bir tane daha sorum. Zekatla ilgili mesela hani bu zekatı hesaplarken bu girdi maliyetleri hesaplanıp düşüldükten sonra mı zekat hesaplanıyor yoksa gelen ürünün tamamından mı zekat hesaplanıp belirleniyor? Seyda aydınlatırsa biz çok memnun oluruz. Allah razı olsun. Peki. Allah'a emanet olun. Allah razı olsun. Sağ olun. Teşekkür ediyorum. Hayırlı yayınlar. Sağ olun. Wan, alo. Alo, buyurun. Kerem kim? Wanê bi xêr hatin. Eyvallah rehmel dê bavê te. Seyda min çawan baş in inşallah. Rehmel dê bavê Xwedê ji we razî be em hûn baş bin. Baş im rehmel dê bavê te Seyda. Seyda ez îşê heywanan dikim. Em heywan Alo. Ez li we guhdarî dikim hûn kerem kin. Ez xulam em îşê heywanan dikin. Em heywan canlî difiroşin. Zehf cara em canlî difiroşin. Bena Entabê din û vê derê difiroşin. Em hinek malan pirs dikin. Erê. Ez xulam em hinek heywan meywanê îşê heywanan dikin. Heywanan em canlî difiroşin. Yanî paskûl difiroşin. Tamam. Em hinek melan pirs dikin, hinek mela dibên heram e, hinek jî dibên helal e. Em wî ortê de mane wisa. Em ê çawa bikin em ê xwe vî îşê xilas bikin? Yanî çilo win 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 canlî difiroşin? Canlî kîlo mesela mêrik kilo halî. xwe re û heywanekî ji me distîne dibêje bikişîne canlî kîlo. Em canlî kîlo dikişîne em bêjin 60 kîlo ev perê me dide. Tamam fêm kir. Ez ê ji Seyda pirsim baş e? Em ê ji Seyda pirsin înşallah tamam. Tamam Seyda. Tamam baş e ser çava emanetê Xwedê bin. Seyda ev cenîn ku bi mirîtî çê bibe eqîqa wî nakê heye Seyda? Eger çarmehî bûbe û şeklê însana girtibe eqîqa wî heye. Di binî çarmehê de be eqîqa wî tune. Eqîqa wî tune. Belê Seyda. Pîrek ku çina kuaforê Seyda. Û ji bo vêna ke çi dibêjin ewil ji bo çûna kuaforê ya di duwa jî ku çina kuaforê pora xwe boyax dikin. Ev boyaxa hanêkê mesela ji bo xuslê we ya ji bo destmêjê zarara wê heye an tune. Boyaxa ku yaxlî be li por xin û ew yax mesela ew boyax nayê li av here ser por ew destmêj nayê girtin cenabet nayê hilanî. Ku wextê ku yaxlî boya be. Ne yaxlî boya be wek hindê be tişkî nabe zirar nake. Û çûndina qaforê pîrek çûndina qaforê ne caîz e. Yanî qafor pîrek hene hinkî hene pîrek çin ba mêra mêr çin ba pîreka pîrek here ba pîreka jî pîrek hene di qaforê de yanî mesela hinkî teseturlî nîn îşin ji mêra xerabtir in. Çûndina qaforê ne caîz e. Cîkî bîne Tirkiyê de. Belê Seyda. Zuhrê axir hûn ji bo wê çi dibêjin Seyda? Cimat kirin, bê cimat kirin, nekirin? Zuhrê axir mesela li mêja cum'ê bi cemaet tê kirin. Mezhebê Îmamê Henîfî de heta 16 rik'eta birine tişkî wisa tune. Pêxemberê me Zuhrê axir Seyda pey li mêja xutbê de ev li mêja nîvro ku tê kirin. Mêja nîvro tê kirin mesela ew tune ye. Yanî mesela hinka gotiye ku li çend ciya cemaet bê kirin yanî mesela li mêja ewil sehîh e êdî ne sehîh e ev ya jî zeîf e. Mesela li Diyarbekir ka wê tev çawa werin li cîkî li mêj bikin. Mimkin nîne. Her kes li mehela xwe li mêj bike li mêja wî meqbûl e. Zuhrê axir Mesela tabî di mezhebê Henîfî de dibên zuhrê axir û sunneta dikin heta 16 rik'eta dikin ev tişkî wisa tune. Şeş rik'et sunnet piştî cum'ê hene şey pê sê rik'et du rik'et pêxemberê me li mêja cum'ê dikir çar rik'etê berî jî piştî mêja cum'ê dikir ji bo ku Millet lazim e bi cemaet li mêj bike û teexîr nebin tevî însanê nexweş hene, însanê extiyar hene, yê xwe yê îş hene. Pêxember xutbe diha, azan diha xwendin, hemen diçûn ser mînberê xutbeyê dixwend, suneta jî nedikir. Piştî cim'ê suneta dikir ji bo xatirê ku Mesela îş teexîr nebe. Ev mêvanê me ku ez mexseda îş zuhrê axir seyda ke ene otpey li mêja xutbê de li mêja nîvro. Li mêja nîvro. Ê li mêja nîvro mesela pêxember nekiriye. Hezretî Ebubekir nekiriye, Hezretî Umer nekiriye, Hezretî Usman nekiriye, hebkî eshabiya nekiriye, Îmamê Henîfî nekiriye, Îmamê Şafî, Îmamê Malik, Îmamê Ehmed bin Henbel nekiriye. Piştî Van îmama de hinkî rabûne gotine wela pêxember li cîkî li mêja cim'ê dikir. Em li çend ciya dikin nabe gere em li cîkî bikin. Ê mesela cîkî bîne Diyarbekir dikarî li cîkî li mêj bikî. Mesela ez seh ew e mesela ku li mêja cim'ê bê kirin ketiye di şikûnda li mêja nîvro de ye li mêja nîvro nayê kirin. Îja hinkî bikin heta wehbe Suheylî dibê hinkî ku bixwazin bikin jî bira ne bi cemaet bikin. Îmamê Henîfî dibê roja cim'ê însankî nexweş be, mezûr be, li malê li mêj bike jî gere bi cemaet neke. Ji bo hurmeta cim'a li mêja cim'ê gere bi cemaet be, ji bo hurmeta wî gere bi cemaet neke. Îmamê Şafî dibê kare bi cemaet bike, bi dizî bike çêtir e. Ê mesela radibe li camiyê bi cemaet li mêja cim'ê dike di rik'eta û çar rik'et jî li mêja nîvro bi cemaet dike. Seyda ev talib sigortası. Te dî xak veka weka vî mêvanê me jî got. İşte aj bo xatirê agir veya afatekî falan tê serê erda pambuwa genimen zamçiya ji ber wî qasî sîgorta dikin. Sîgorta ev sîgortakirina erda tarimê çawa ye? Sîgorta ne caiz e. Wehbe Suheylî pênc manaa sîgortayê re ji qasqoyê re zikir dike. Dibê hem qumar dikevê kê tu hezar kaxidî didî deyê hezarî distînî. Mesela tu deyê hezarî bistînî hem dibe faiz hem dibe qumar. Hem jî bey'a mechûlê ye tu pere didî ê mesela Qemiyê te naşewite, erdê te naşewite. Tişkî nabe ava perê te li boşê çû. Ê li boşê here ew jî heram e. Û bey'a mechûlê, bey'a mechûl jî pêxember ji bey'a mechûlê nehî kiriye. Tu didî tu nizaniye ew ê qeza bibe na mesela di ereba xwe qas xwe dikî ew ê qeza bike ne bike ne bêlî ye. Ê tu radûyî pere didî perê te li boşê diçe. Ya li boşê neçe jî tu hezar karî daye tu deyê hezarî, 20 hezarî, 30 hezarî distînî. Ava dibe faîz dibe qumar. Mesela tewekula xwe her kes bide ser Xwedê û mesela ew ku bike û erdê xwe baş û û ev şîrketê şîrketê ew kê şîrketê Qasqoyê yek qurişkî ji cêba wan naçe. Wextê ku erebayekî qasqo bike, erdêyekî bişewite ji perê ê ku qeza nekine ji perê wan dide wan û perê zêdeyî ji xwe hiltîne. Ava ne caiz e. Belê sida. Mêvanê xwe li din peyremê devam bikin. Ji Stenbolê. Alo. Alo İstanbul. Efendim buyurun. Xêr hatin. Xwedê ji te razî be, Xwedê îman de te rehmetî Kerem kin. Kerem kin pirsa xwe bikin. Seyda hinekî rêrê me de yekî bûn. Çawa carek din bije. Ez lo guhdarî dikim kerem kin. Hinek zêrê me li be yekî bûn û ew yek jî zirar kir û razî ye. Em zekatê wî em her sal bidin ku we em ê salik bidin em ê çawa bidin zekatê wî. Tamam. Em ê deka em ê pirsin inşallah. Seyda yani imkanen bên çar sal ma ye çar sal em bidin yani em ê salik bidin yani mesele wisa. Baş em ê sêda pirsin inşallah. Tamam haydi manetê Xwedê. Manetê Xweda bi xêr û selamet bin. Mûş alo. Alo. Kerem kin. Seyda şeva bi xêr be. Xwedê xêrê bidê we rehmet dê bavê we kerem kin. Sorîke me hem silav kin Seyda. Kerem kin em lo guhdarî dikin. Seyda mêrik sibî zû mesela mala xwe derdikeve çe çarşiyê. Û jina wî îhtiyacî û pere he lê dixwaze. Zara wî pera lê dixwaze nadê. Û diçe çarşiya wan dîlencî tênê digir ber hin pera dinê. Ev xêra wî çiqa qebûl dibe? Ma mêrê wilo mane tamam ka me sêda pirsin. Nadê nadê pîreka xwe diçe dê dîlenciya. Yani em bêjin pîreka wî îhtiyacî wê pera dixwaze, zara wî pera lê dixwaze nadê. Erê. Diçe çarşî çarşî dîlencî dinê pera derdixe dinê. Eva xêra wî qebûl dibe yan nabe? Tamam ka me sêda pirsin baş e? Tamam Xwedê ji te razî be. Xêr û silamet bin, xêr û silamet bin. Belê Seyda ev zekata insan zekata xwe hinga ku didê vî mêvanê me pirsî bû gotibû ma mirovê deyna jê derxê û bidê an wisa olduğu gibi hemîkî bo vê hesab kê Wala di mezhebê İmamê Şafii de meriv deyna dernaxe dide. Mesela. Lakin mezhebê İmamê Henîfî de meriv deyna derdixe û hê dide. Heta mezhebê Îmamê Henîfî meriv kare bê diha sehîh ku wextê zemanê deyna hatibe tê deynê xwe derxî hê pere birî. Çimkî xwe yê deyna ew gere zekata wî dide. Ê ew jî bide tu jî bidî malkî du care zekata wî nayê danîn. Nayê danîn belê sida. Mêvanê me jî got em heywan difiroşin. Lê belê em canlî difroşin. Em dibêjin dibê hewqa kîlo halî difiroşin sida. Hinek mela dibêjin dibê evana heram e yanî hûn çi dibêjin? Wehbe Siheylî alimê esrê ye, mictehidê esrê ye, feqîhê esrê ye. Dibê bey'ul xerûfî bîl kîlo caîz in. Bey'a kavira bi kîloya caîz e, biye adet û mesela xapandî jî tê tune. Mesela tu di kamyonê tije kavir dikî, tije mêşin dikî û dî ser kamyonê mesela çiqas kîlo dertê, kîloya seqetatê wî û ew kî wî jî jê dikujî ortalama wî haway difiroşî caîz e tişkî nabe. Belê selam. Camerekî got mesela zêrê me li bayekî qoyimcî bûn. Û qoyumcî jî îflas kiriye, gotiye min îflas kiriye û baz daye û zêrê me jî li balê mana va çend sal e mesela. Zekata vî nake min çawa derxin? Ya wa salê borî jî. Zekata wî lê nakeve. Heta ku hat ew ê hê bidin. Wextê ku hat Îmamê Şafiî dibê, Îmamê Henîfî, Îmamê Ehmed dibê çend sal ser de te ya derbas bibe wê zekata wan sala tev bidin. Lakîn Îmamê Malik dibê ji bo ku jê îstîfade nekirine ew ê zekata salkî bidinê. Salkî mesela jê îstîfade nekirine salek hat dayîn. Heta mezhebê Îmamê Şafiî de jî alim dê meriv kare xwe teqlîdî mezhebê Îmamê Malik bike, zekata salkî bide, stî wî dertê. Baş e Seyda. Wan alo. Nîvro em bêjin mêja nîvro me de. Alo Wanê û bi xêr hatin. Televîzyona xwe bigirin xêra xwe. Erê min girtiye Seyda min girtiye. E kerem kin bi xêr hatin. Wey sağ ol Xuda ji te razî be Seyda. Ji we jî ser çava kerem kin. Seydayê min ê dela azad. Kerem kin em lo guhdarî dikin. Aleykum Seyda. Wa aleykum selam û rehmetullahi û berekat. Kerem kin. Seyda me em mêja xutbê dikin ê. Îja em çaxê radin me mêja xutbê kir em çar rikatê mêja xwe nîvro em em qeza dikin Seyda. Erê. Erê erê. Belê. Ayca Seydayê min divê qe mêja nîvro nekin ne lema em ji wê dirtirsin. Em mêja xwe nîvro qeza dikin ha. He hûn qeza dikin. Seydayê min ê Ebdurrehman çi bêje destê wî rabû ser me re diav bike. Ser çava ser çava. Em ê Seyda pirsin ka hûn qeza dikin baş e ne baş e tamam. Wey Xwedê pêxember ji te razî be. Xwedê pêxember ji we jî razî bê. Şeva mênê xweş emantê Xweda bin. Seyda em Xwedê rehetiyê bide Xwedê ji we razî be. Ecmeîn ser çavê me. Konya hûn bi xêr hatin. Selamünaleyküm hocam. Aleykümselam ve rahmetullahi ve berekat. Hocam ben bir soru soracaktım da. Buyurun, buyurun Konya, buyurun. Ee, hocam şimdi bir kursa gittiğimizde e, hocamız Hanefidir. Biz Şafiiyiz. Şimdi o bize Hanefili o bize Hanefi, Hanefiler ne yapıyorsa onu öğretiyor ama biz de ona göre yapıyoruz. Biz de Tamam. ona göre yapıyoruz. Ee, işte yani ha- e, Şaf, Şafili, e, biz Şafiiyiz. Ee, Şafili yaptığımızda yani Şafili'yi bilmiyoruz Hanefilerinkini yapıyoruz. Günah olur mu? Ben onu soruyorum. Yani e, tamam bir soralım Seyda'ya olur mu? Tamam hocam. Allah'a emanet selametle inşallah. Belê Seyda e, dibê camêrekî heye ji malê derdikevê pîreka wî zarokî pire dixwazin îcabinde nadê lê belê diçê çarşiyê dîlencî gava dixwazin didê dîlenciya. Ev xêr ji vê pereytê nayê Seyda hûn çi dibêjin? Ana ku pîreka wî zarokî wî ji îhtiyacatê wan re be, îhtiyacatê pîrekê û zaroka îhtiyacata wan temînkirin wacib e. Gere ewî bide. Îca ku ew jî fizûlî bixwazin nede û hara bide dîlenciya kare bide yanî. Belê Seyda. Wî wextê em bêjin bê bila bide zarokê xwe jî, bide pîrekê xwe jî, bide wan jî. Dîlencî jî dibe ku gerçekten feqîr bin û xêra xwe jî bike û zarokê xwe jî xwedîtiyê bike. Zarokê xwe jî xwedîtiyê bike. Erê wela baş Seyda Xwedê ji we razî be. Dîsa mêvanê me got di pey li mêja xutbê de Em çar rik'eta niyeta xwe li mêja qeza tînin belê. Qeza be dibe. Qeza be dibe. Niyeta qeza bikin qeza çêdibe. Tamam seyda. Mêvanê me dîtirê got em diçine qursê em şafiî ne lê belê seydayê me mielimê me yê qursê henîfî ye. Her tiştî li gor henîfiya ji me re dibêjê. Û digel ku em şafî ne em jî weke wî dikir mexsed li mêjê de dest mêjê An de di falan. limêjê de wek wî bikin zirar nake. Îmam çi bike? Mesela kîtab divê niyeta îmam meqbûl e. Hûn ê weka wî bikin lakin wekî dinê wek xwe bikin. Seydayı inşallah anladın. Konyali kardeşim Seyda diyor namazda hocanıza tabi olabilirsiniz. O Hanefidir. Hanefilere göre kılıyor. Siz de ona göre ona tabi olabilirsin bir mahsur yok. Ama diğer ibadetlerinizde evdeyken, namaz kılarken, şunu bunu yaparken yani Mesela Şafii İmam-ı mezhebine Şafii göre daha ihtiyattır. Evet, daha e, ta eş edersiniz. O bir mahsuru yoktur. Pirsekî ku e, hatibû pirs kir min xwest ez ji we re bêjim. E, Te dî cara hinek bazara dikin kapora distînin. Peyre bazara we xira dibê. Ev kapora wê hanêkê ku dan hukmê wê ra kê çi ye divê gerî bidin yoxsa helal e? Wela kapora di heft mezheba de gerek gîrî bidin. Mezhebê Îmamê Ehmed da dibê xweyê qaporê ê kustendiye ku zirar bîne. Mesela yekî ra bêje here jê ra bêje min ra deriya çêke û ji deriya çêke û nebe ew qapora tê ra zirar bike kare bistîne. Zirar neke gere gêrî bide xweyî. Belê seyda. Alo Erzurum. Aleyküm selam hocam. Ve aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekat. Xêratin. Şeva te bi xêr be. Xwedê ji we razî bê. Hûn baş inşallah bi xêratin. Welem baş in, welem baş in, jî baş in. Elhamdülillah merhetiya we divê. Çok şükür. Xwedê ji we razî bê inşallah. Kerem kin pirsa xwe bikin seyda. Me kelimekî hebû, me got eva sîgorte bayku eva heram e ya helal e ya. Sîgorta çi? Sîgorte me tevî sîgortê dixebitî seyda baykur ya tirmîş dikim pere va me tevî sîgorte tevî dixebitî. Tamam. Tamam em ê seyda pirsin. Ez seyda xulamê te me seyda me Ser çava ser çava emanetê Xweda bin. Hadê hadê şev baş hadê Şev baş emanetê Xweda bi xêr bi silamet. Diyarbekir. Alo. Selam aleyküm. Ve aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekat. Hocam iki tane iki tane sorum var. Buyurun. Hocam şimdi altın ve dolar. Evet. Şimdi bunların e, kaç gramdan çıkıyor? Alış fiyatı ve satış fiyatından. Nesini soruyorsunuz? Bu mesela dolar ve altın mesela gramda ne kadar düşüyor zekata hocam? Evet zekatını soruyorsunuz. He, dolar ve altın ha hocam. Tamam. Hala Seyda'ya soralım. Çıkardığın zaman e, çıkardığın zaman hocam e, e, şey alış fiyatı diyor satış fiyatından çıkaracağız. Tamam Seyda'ya soralım inşallah. Bir de, bir de bir şey var hocam. E, mesela hani ben bir kişiye dolar ve altın vermişim mesela onun da zekatı var mı yok mu hocam? Tamam onu da soralım. Tamam hocam teşekkürler. Allah'a emanet selametle. Sağ ol hocam. Seyda Baxur û ji bo Baxurê çi dibêjin ez benî? Baxur sigortası. Baxur sigortası keyfî be ne caiz e. Belê. Yalnız mesela insan ki ku nikaribe here doktor, nikaribe îlaca bistîne, xwe Baxur mesela bike ji bo xatirê ku here doktor û ji bo îlaca bistîne kare bistîne. Yoksa Baxur Te dê Seyda vaz welam ûn jî dizanin Baxur mesela min ji tê dikanekî vekê Hemen zaten bax xwe te girê didin. Çawa tu ew ke vergî lew hesê derdixê ew jî direkt min bax xwe dikeve ew ke de yani bê Ew ew caiz e. Ew caiz e. Bax xwe re mesela ev emeklilik mesela özel emeklilik ew ne caiz e. Lakin bax xwe mesela Bê îrade we. Dikan bê îrade we ew caiz e. Belê. Almanya li hêviya me ya. Alo. Selam aleykum. Ve aleykum selam ve rahmetullah Almanya bi xêr hatin. Sabi Xwedê ji we razî be. Ya sê heft pirsê min hene. Saeteke telefon dikim dirakeve bi xêra Xwedê sê heft pirsa zî dipirsim ez ê. Ji bo ku tu ji Almanya digerê ancak sê heft te xilas bikin kerem ke. Ê mara tamam e. Ê we ji ser çav. Pirsa min pêşî û terawîhê Remezanê. Erê. Meriv wextê terawîha li mêj bike. Meriv kare pê re piştî Fatîheya Quranê cuzê wê bixwîne? Piştî Fatihê re? Erê, pelekî cuzê meriv bixwîne ku dixwazim me mesela nava mehekî de Quranê xetim bikim ez. Tamam. Xetim. Ama li camiyê na ez dixwazim malê tevî cemata xwe yanî bi zaroka re û xwarcî xwe wan re çêkim. Çê dibe çê nabe yanî. Tamam ev yek, ev yek. Erê. Û ya dudoya jî li meja seferî qezayê li meja seferî çawa çide û çend rekat e? Qezayê wê? Erê qezayê wê çend rekat e? Yani bi qesrîtiye ya tamamtiye? Tamam em ê qeza em ê em ê li meja qesrî seyda pirsin. Erê û ya sêya jî rêga el Almanya wextê em dişxulin ja wextê ku em nexweş dikevin em li malê dibînin mesela heya salekê ku meriv mal dibîne ji meaşê me 70% dine meriva. Tamam. Vî wextî de meriv bi qaçaxî kare bişxule helal e û za heram e. Ku helal be çima helal e û heram be çima heram e dixwazim wê hîn bim ez. Tamam. Tamam me pirsin seyda baş e? E tamam mala wahda cayva. Emanetê Xweda bin Xwedê we muhafaza bike inşallah ji tamamê şerra. Seyda em Qonya jî hildin hênûka me wekî bikin. Qonya alo. Selam aleyküm. Ve aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekat. Bi xêr hatin. Hocam bir sorum vardı. Kerem kin. Şu anda günümüzdeki olduğu gibi kadınlar gün, altın günü yapıyorlar ya hocam. Altın günü. Evet, uy, birikim için uygun mu değil mi hocam? Onun için aramıştım da. Tamam Seyda'ya soralım inşallah. Tamam, teşekkür ederim. Hayırlı Allah'a akşamlar. emanet, Dualarınızı Allah'a bekleriz inşallah. emanet. Selametle serçave bixêr û Seyda. Ve go baxur helal e çünkü bê irade. Baxur e bê irade insana helal e û dewlet ji kîsî xwe dide helal e. Baş Seyda. Ev zekata zêra mêvanê me got zekata zêra û dolara çawa û Ana kî dibê çi xasî dolar, lê dikeve. perê Tirk, perê kîja dewlet be li zêr tê îtîbar kirin. Belê Seyda. Ku 85 gram zêr qediya zekata wî tê dayîn. 85 gram. Mesela dolarê te değere 85 gram zêr de hebe tê zekata wî bidî, tê ji çiliyek bidî. Mesela perê Tirk be, perê Siûdî be, perê dewletkî dinê be ku gihîşt 85 gram zêr, değere wî zêr e tê zekata wî bidî, îca tê ji çiliyek bidî. Belê Seyda. Dibê min hinek zêrê xwe dane yekî, Li ba yekî bideynin, ez ê zekata wan a kê çawa bidim? Ew ê zekata wî ew ê bide. Sala wî sira derbas bû. Weke ku li balê bê. Ew ê wek li balê be, ew ê ji 80 gramî, mesela ji 40 gramî ew ê gramkî bide. Belê Seyda. Mêvanê me ku ji Almanya gerabû Seyda, dibê di terawîha de, di pey terawîha mesela pey Fatîhê de xetm bi xetmê ez em em terawîhê xwe bikin ma çawa ye? Caiz e. Mesela ser limêja sunet li Quranê ku nexweyne ya ferz jî kare mesela Quranê bixweyne û her carê şevê cizûkî mesela kare bixweyne. Limêja ferz de jî. Limêja ferz de jî. Îcarê ku di Quranê de binêre bixweyne. Limêja sunet de kare bixweyne. Mesela ê ferz de nikare yê sunet de kare bixweyne. Ya limêja ferz dike lê meyzênê nikare bixwîne sêda. Ya ferz hinkî fetwa didin. Belê. Li Siûdî Erebistan jî mesela pir li Quranê dan pêşiya xwe lê dixwendin. Belê. Îca hinkî dibê na li mêja ferza wek têre bixweyne çênabe lakîn ew jî pirê alima fetwa didin lakîn iya sunneta çêdibe. Û ji xwe terawîha de jî çêdibe. Belê sêda. Li mêja seferî pirsî bû vî mêvanê me ku ji Almanya gera. Yanî em bêjin kîjan li mêj yanî ew kî dibin sêda têne ser hev cem dibin, teqdîm dibin, texîr dibin. Ana li mêja nîvro û esrê teqdîm û texîr tev dibin. Nîvro dikarî wî ser esrê, esrê wî ser nîvro ev ya di mezhebê Îmamê Şafî de, Îmamê Henîfî de, Îmamê Malik de. Îmamê Henîfî de di seferê de naçe ser hev. Mesela li Minayê dibê dikarî ser hev bikî. Esa ew jî dewlî li pir in. Îmamê Henîfî mezheb îlk çêkiriye, hedîs tedwînî natibiye kirin. Ji ber wî hewayê Îmamê Henîfî fetwa nedaye, ana Henîfî jî mesela bi cem dikin yanî. Belê sêda. Çimkî delîl pir in. Li mêja nîvro û esrê ser hev tê kirin ya mexrîbê û îşa ji ser hev tê kirin. Dikarî mexrîbê bivî ser îşayê, îşa nîbînî ser mexrîbê. Karî esrê bivî ser nîvro, nîvro bînî ser esrê. Û mesela li mêjê çar rik'etî, du rik'etî seferê de tên kirin. Mesela li mêja nîvro û esrê herekî du rik'et, mesela çar rik'et, li mêja mexrîbê ji xwe sê rik'et e, nîvî wî tune, li mêja îşayê jî du rik'et e wekî. Belê sêda. Peki ku li mêja mesela min ji qezayê wî hene û di seferê de qezayê xwe bike, dikarê wa jî kin bike û bidî bîne ser hev. Na, seferê de qezayê malê ew ê bi çar rik'etî bike. Belê Sedan. Li malê be qezayê seferê mesela ew ê bi çar rik'etî bike. Qezayê seferê di seferê de bike kare di rik'etî bike. Di seferê de li mêj lê çêbû, li mêja nîvro lê çûbe kare bi di rik'etî qeza bike. Lakîn li malê bike ew ê bi çar rik'etî qeza bike. Baş e selam. İzmir. Alo. Alo. Kerem kim xêratin. Selam aleyküm Seyda. Ve aleyküm selam ve rahmetullah. Seyda du soriyê me hebû. Kerem kin. Ji bo hem mêra hem jina lazer ew ke yani lazer durust e ne durust e? Lazer ku têxine çavê xwe ne wisa? Na na lazer epilasyon yani ha. He he tamam tamam ji bo ku wa hildin. E hem mêr hem jin ji bo her duya jî yani a tevê tüp bebek caiz yan caiz nine. Erê tüp bebek. E belê. Tamam. Tamam em ê seyda pirsin inşallah. Tamam sevap ne xweş ser. Emanetê Xweda ser çava bi xêr û selamet bin. Erzurum. Alo. Seyda şev baş. Şev baş bi xêr û selamet bi xêr hatin. Seyda min got eva sîgorte Baykur heram e yan helal e? Me bixebite mesela te îşatê de dixebite mesela ey de dixebite eva heram e heram e sîgorte dev Baykur. Ya tu nişke perê xwe va ya jî eva mera jin tevî mêra bixebite heram e yan helal e Seyda? Yanî jin û mêr bi hev re bixebitin. Evet Seyda. Tamam. Vêga ya baxurê Seyda cewab da. Seyda got baxur helal e. Çunku bê îrada we ya. Navê çi bû sîgorte? Seyda ji bo baxurê got helal e. Yanî ê ku te dî hûn dikanekî vedikin. Ê perê xwe va ya tu nişke Seyda? Sîgorte mesela sîgorte mêrî tere dixebite me perê xwe va ya tu mêrek ya tu nişke va helal e yan heram e Seyda? De ka em ê careke dî bipirsin Seyda. E tamam. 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 Tamam Seyda. Baş e ser çava bi xêr û selamet. Seyda ev me behsa ew kê dikir navê çi ye? Ev vî birayê me Almanya got li ba me hinga ku em nexweş dikevin em naçine îş Mesela em bêjin 70% maaşê me didine me. Lê bilê ku em di wê navê de em bişuxulin. Ji xwe re em bişuxulin bi qaçaxî gava Karin bişuxulin. Karin bişuxulin. Karin bişuxulin zarar tune. Îce got çima em karin bişuxulin? Yani e çima zarara wê tune ye? Eger ku em karibin çima em karin ku em nikaribin çima em nikarin? Yani Ana dewlet ew dide wan, îzin dide wan, nexweşîna wan wele û rabe jî baş bin jî karin bişuxulin. Karin bişuxulin. E, karin bişuxulin. Yani zarara wê nake tune. Zarar Belê sêda. Pîrek ekserê wana kesê de mesela em bêjin heftaliq li deverekî dicevihin û di nav xwe de em bêjin em hemî em sê çar hebin li vê dirê ne em îro her yekî mîsal her yekî milyarekî we ya xwe te her yekî zêrikekî em didine yekî. Meheke dîtirê em didine ya dîtirê. Meheke dîtirê bi dorê wisa didine hevdu ji bo ku bîrê kimekî ji xwe re çê bikin bi xêra wisa we ya pera didin dibê altin gunû jê re dibêjin. Dibê evana kê çawa ye seyda? Ew caiz e. Caiz e. Yanê wexta her yekî yek zêrkî mesela çerekî ye. Belê seyda. Çerekî didin yaxud cumhuriyetkî bidin her kes digihîje heqê xwe caiz e yanê. Baş e seyda. Lazer ev tûy dökücü seyda. Mesela em bêjin zilam dibê pîrek dibê. Bi lazerê em bêjin wê laşê xwe we ya ê rûyê xwe we ya xwe te ê bedena xwe dişewitêne ji bo ku dernekevê. Ev çawa ye seyda? Caiz e. Mesela mêr ê riyê xwe sûretê xwe jê ne caiz e. Çimkî sûret gere bê berdan. Mesela bi lazerê jê kin ne caiz e. Biriyê xwe bi lazerê jê kin mesela tevrakin mêr pîrek ne caiz e. Lakin ê bedena xwe ku derê ji bedena xwe bi lazerê jê kin Caiz e. Mesela kitabê şerîetê dibin ji bedena xwe miya tu ji ku derê jê kî caiz e. Belê sêda. Feqet sêda te dî ji bo ku ev êna mexsed ez xwazim dîqeta we bikişînim. Mesela weke ku beriya kuafor we behs kir. Diyelim ki mesela pîrek çû ba pîreka. Pîrek ba pîrek çû ba zilama. Pîrek nikare here ba mêra, mêr nikare here ba pîreka. Pîrek nabeyna çok û navokê nikare here ba pîreka jî. Belê. Nabîna çok û navokê ana pir dipirsin. Dibê me herin Lazerê mesela miyê heram jê kin. Ne caiz e. Mesela mecbûriyet nîne ana ji mecbûriyet emeliyatê be doximê be mêr jî kare li pîrekê binêre. Lakîn pîrek here nabîna çok û navokê li ba pîrekî jî bila bi Lazerê jê ke ne caiz e. Özellikle seda di vê wextî de ji kuafor yek û evê ku va va îşê hanêkê dikin di do mesela weka fotoğrafçiya sisê weka hinek sektor newsa hene sêda îş û karê wanakê bi var ya di bin vî navê hanêkê de gelek xirabiya jî dikin. Fotoğrafê pîreka dikişînin, fotoğrafê wan difiroşin. Berî qasî. Tazî dikişînin, difiroşin. Pîrek jî hene wisa dikin. Ne îla mêr tenê ji ber wî heweyî pîrek Gere here ba pîrekî ku pir emîn be, kare here balê. Mesela ne navêna çok û navok miyê pişta xwe ê milê wê pê va hev mesela riyê xwe jêke, kare. Lakîn pîreka ku ne emîn be nikare here balê. Pîrek jî fotrafê wan bi tazî dikişînin difiroşin didin xelqê. Tu bebek çawa ye Seyda û ji bo tu bebek çi dibêjin? Tu bebek ku ji spermê mêr û pîrekê bigirin, ji yumurtalixê wan bigirin caiz e. Lakin ê yabancî bigirin û bi ê mêr re ya bi ê pîrekê re bîrleştirmîş bikin ne caiz e. Belê Seyda. Ev yê mêvanê me ji Erzurumê dibê ku pîrek û zilam nav hev de bişixulin. Şixulana pîrek û zilam nav hev de hûn çi dibêjin vê risê de? Şixulana pîrekê şerîet rê dide, lakîn pîre gere teseturlî be. Gere bi mêrkî re bi tenê nemîne. Mesela bi mêr re bi tenê bixebite çênabe. Mesela di xebatê de, di çolê de mêr û pîrek bi hev re dişixulin û pîrek tesetura wan normal be caiz e. Belê Seyda. Ev ewil go go Bağkur sigorta pirsî bû. Vêga dibe mesela ku em bijî xwe li deverekê dişixule ew bi xwe sigorta xwe dirazînê. Belê. Ku em ho bi xwe razînê çawa ye sigorta Seyda? Ew bi xwe razîne, bi xwe xwe emeklî bike ne caiz e. Îşte li ser wî min got mesela ji bo ku emeklîlixa wî mesela nikare here dixtor, nikare îlaca bistîne, kare xwe Bağkur Qeyd bike yaxud mesela xwe sîgorta bike mesela. Lakîn ku guwencekî wî hebe karibe mesela îlac bistîne û here dixtor ji berî xwe nikare xwe ewk bike. Batmanê li hêviya me bû, me zehf sekinand. Alo. Selam aleykum hocam. Aleykum selam, heqê xwe helal kin, bi xêr hatin. Ştek navê Xwedê ji te razî bê, rehmet lê be. Te çawa ne baş nî inşallah. Xwedê ji we razî bê, kerem kin. Seyda min dixwest ku ez pirsekî ji te bikim. Kerem kin. Seyda Teyid walla bêje emrê me li gunda ço yanî li gunda heqeten yanî wî zemanê ku em li gunda kesî nikle kesî nizanîbû şal çine mesela wextê ku çawa em hatine bajara êdî hemî bûne şal êdî em ez dixwazim tu tewsiyekî û ji bo wî va şale û yanî bi tûmê insane bikine mesela vêga em dibêjine heyra mesela şal şale li xwe nekin şal tiştekî ne baş in ya qişmîşê pîreka nabin Êdî ew jî dibê mana heyra ka ji mala pirs ka, ka mala bêje çi, ez jî ez ê weke mala bikim. Ez dibê heyra bi Xwedê şal ne baş in, yanî mont tenê wilo montê bayê dirêj, wayê wilo xweşik xwe bikin, ji bo ku ya qişmîşî we bin, ji bo ku ji xelkê re bibine ornek. Ê gava ku em dibêjin dibê heyra bi Xwedê mana hemî kes wilo ye. Êdî em dixwazin hûn tavsiyekî bikin ji bo ê va şala. Baş e, baş e inşa. Pantolon sê de. Pa pîrek pantolon a. Baş e, emanetê Xwedê bi xêr û silamet bin, Xwedê rehetiyê bide we. Diyarbekir li hêviya me ye. Alo. Alo. Kerem kin. Bekliyorum xette. Kerem kin. Pirsa xwe bikin. Pirsa xwe bikim tamam. Belê. Ez Diyarbekir aramış dikim. Ser çave hele. Zilamê min pê şeş sal berê qeza îş qezasî kir mir di Sîlwan Sêdeqnê. Rehma Xwedê rehma Xwedê lê be înşallah. Xwedê ji te razî be. Ê min got hela tezîmata wî me dawe vekir min 400 milyar salê çînî girt helal e heram e. Min nexwar min da gedê min dehnî wî hebû min da wî da dehnê xwe. Tezmînat we ji kî stand? Ez gunekar dibim ez heq heq dikim. Tenzîmat neda me tisî mêrê min ket bi tev qaymonê ket avê di avê di mir be tisî bi racê di ondan sonra ne sermed hat ne ela dest da me ez kiracî me ez û qîzê xwe mal hortalixê me dawe vekir 400 milyar da me her gedakî 10 15 milyar dayê min wiya nexwar jî min da dehnê layê me hebû min da wî da dehnê xwe ecaba min girt vê dawê min li wan tenzîmat vekir helal e heram e ez Tamam tamam em ê ji te da pirsin. Baş e? Tamam. Baş e, emanetê Xweda bin şeva bimîne xweş, bi xêr û silamet bin. Cuma we xêr û xweşî be her. Xwedê rehetiyê bide we înşallah. Seyda pîrek ku cilê zilama li xwe dikin, pantolona li xwe dikin. Özellikle vî camêrî got dixwazim Seyda tewsiye bikê. Ana pêxemberê me, pêxemberê me divê lanetullahî alel müteşabihîne mine ricalî bin nîsa. Lanetullahi alel müteşabihati mine nîsai bir rical. Laneta Xwedê li wî mêrî be ku teşbîha xwe pîreka bike, cilê pîreka li xwe bike. Heta wek pîreka bi rê de jî here mel'ûn e. Lanetullahi alel müteşabihati mine nîsai bir rical. Laneta Xwedê li ser wan pîreka be ku teşbîha xwe bi mêra bikin. Mesela cilê mêra li xwe bikin, wek mêra bi rê de herin. Mesela porê xwe wek mêra bikin, pêxemberê me lanetê li wan aniye. Mesela pêxemberê me dibê lanetullahi ala namîsetî wel mutemîsetî. Lanetullahi ala mesela ê ku biriyê xwe mesela jê dike, ê ku diranê xwe mevre dike lakîn ji pîreka re pîrek cilê mêra li xwe bike pêxemberê me lê lanet xwendiye. Mesela. Ku cilê mêra li xwe ke û teşbîha xwe bike bal mêra ve û xwe ser mesela pîrek cilê pîreka jî li xwe ke. Cilê teng li xwe ke ku wicûda wê tê de xonê bike, Pêxemberê me lê le'net xwendiye. Pêxemberê me aleyhissalatu vesselam dibê Sinfanî mîn ummetî lem erehima be'do. Di sinef ji ummeta min hene, mîn ehlî nar ji ehlê agirê ne min hê wan nedîtiye. Ji sinfkî ji wan mesela dibê rîcalin bi eydîhim siyatun yedrîbûne bihin nas, mêrin destê wan de qamçî hene pê însanê îşkence dikin ji xwe û beylînekî ne. Sinfê dudiya nîsaun kasiyatun ariyatun. Pîrek in bi cil in ema bêcil in. Min mîlatin maîlatin bi rê da diçin xwe vir da wê ser wê min rûsî ne kes înimetil buxt. Serê xwe wek pişta devê porê xwe bilind dikin. Werhasil kitabê tefsîra hedîsê dibe pîrekê rîca nîsan kasiyatun ariyatun bi cilin û bêcilin. Mesela cila li xwe dike lakin hayê ku tezî be cilê wê teng in. Ya cilê wê nîvî bedena wê digire nêvî nagire nêvî tezî ye. Mesela ya jî mesela cilê teng in teng in li xwe dikin hawê tê bê jî bê cil be belkî bê cil be jî ewqa yanî şey ewk neke teşwîqa însana bal şehwetê va neke. Ji ber wî hawayî pîrekê ku cilê mêra li xwe ke Pêxemberê me lê lanet aniye û dibê la yedxulnel cennete nakevin cennetê wela yecidne rîheha bîna cennetê jî naçe wan we înne rîhel cennetî le tecîdû min mesîretî keza we keza. Bîna cennetê di rîwayet ke dibê qûnaxa bi sed salî bi dûrî ve bîna cennetê tê meriv. Di rîwayet ve 200 sal rîwayet ke dibê 500 sal însan dûrî cennetê be bîna cennetê tê meriv a bîna cennetê jî naçe wan pîrekê ku mesela bi nîsaun kasiyatin ariyatin bi cilin û bê cilin cilê teng li xwe dikin ya mesela wicûda wan hinkî ji dervaye û hinkî digirin ew pîrek Mesela di vî halî de ne pêxemberê me dibê bîna cennetê jî naçe wan û bîna cennetê bi qonaxa 500 salî ji dûrî ve diçe. Baş Seda ama dawiya wextê xwe jî mêvanê me jî gotibû gotibû zilamê min di barajê de dişixulî tevlî kamyonê xeniqî werhasil xwedîtî jî li me nekirin me da mehkemê Tazmînat 400 milyar tazmînat dane me min jî nexwariye min zarokê xwe bela kiriye ma helal e an heram e sêda. Ana ku hinkî hema qisûra wan hebe mesela di xenqandina mêrê wê de helal e ji wan zêdetir jî bîstan de helal e. Lakîn ku qisûra wî be tev aydê wî be nikare ji wan bistîne û ku ew ji berî xwe va bidin helal e. Baş Seyda. Sade we hebe sida em hatin dawiya bernama xwe em bernameyê qepat bikin. Temaşevanê hêja em îro careke dî hatin dawiya bernameyê. Em ê bêjin dîsa bi duamê xilas bikin. Ya Rabbî tu li me werê rehmê. Ya Rabbî tu bernama bêxê wesîla xêrê. Ya Rabbî tu izzeta Gazze'yê û ehlê Gazze'yê berdewam bikî û keyfxweşiya wana kê bidomînî, bibê wesîla ku heta hetayê ku îca bibê wesîla azadkirina Qudsê û xelqê Filistîn û izzet û şerefa wana kê û û keyfxweşiya wana kê bidomê ya Rabbî tu me tev de islah bikê, tu me tev de qenciyê bêxê nesîbê me, xweşiyê bêxê nesîbê me. Dunya û axiretê de tu xêrê bide me, nexweşê me şîfa bike ya Rabbî. Ê ku dua ji me xwestibûn, ê ku tengayiyê de bûn hêviya dua kiribûn ya Rabbî tengayiyê ser wana kê rake û sihet û selametê bide me tev de. Wa axiru da'wana elhamdülillahi rabbil alemin ve sallallahu ala seyyidina Muhammed ve alihi ve sahbihi ecmaîn. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.